Kahraman Hüseyin Altın Hüseyin Gençlik. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle bütün halkımıza, Hüseyin halkına başsağlığı diliyorum. Şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yine coşkulu, son derece görkemli Nevroz kutlamasından dolayı, bu demokratik direnişinden, duruşundan dolayı bütün Nusaybin halkını kutluyorum. Günlerdir Nusaybin halkına yönelik son derece acımasız, sert müdahaleden dolayı burada AKP hükümetini kınıyorum. Daxwaz ya gelek Kurd çi zeratıbı. Eyro gelek Kurd jiyanek rumet dixwaze. Dixwaze zamanı sıkmayı bibe zamanı perdeyi. Dixwazin ji bo fikr û ramanê xwe îro ketinin zindana hevalê me siyasî û hemû gelê me ji wan zindana bêbendar yan gelekî girîng li Îmralê nexşa riya çareserkirinê Beroz Öcalan anî xolê li ser piskirê Kurd çareser bibe gav werabe îro gelê Kurd kes hewkanê bixabî bi lîstikê qirêj gelê Kurd nikanin bixabî yan azadî yan riya çareseriyê heye ji bo çareseriyê jî ji îro pêve bi hêzek mezin xwe pêşandinê sivîlî gerek em bicî bînin îro ev konê ji bo piskirêka Kurd û çareserkirinê riya çareseriyê heye ji bo çareseriyê jî ji îro pêve bi hêzek mezin xwe pêşandinê sivîlî gerek em bicî bînin îro ev konê ji bo piskirêka Kurd û çareserkirinê hatî dayên em bi şev û roj ji ve kona xwedî derkevin. Demek gelekî girîng bi teşkoşîna gelê me em zanin serkeftin li pêşiya me yê ji we re serkeftin dixwazin tekoşîna we pîroz şehîdê me çê dibin em xemgînin em tê xweşin ji bo azadiyê xebata azadiyê jî em tê xweşin îro ev hevara me hêja şehîdê me hêja ne şehîdê malbatê tenê şehîdê hemû gelê Kurd û Kurdistanê ne lê rastî em zanin divê agiriyê kedûyê derê dişewite berî her kesî em zanin
دل مالباتی ببرینه هم سروک شهر داریا وزیر باجاوی آمرد عثمان بایدمی و تمام همه حواله ما امجار دلیشن برا سری مالبات سالو سری گلی ما سالو تشتك تيقولن تبيشي شير چشنه چپیره ایرو همزانه که اف کشته پیشی مگودی ایرو بکیته من دکتر تشکیدن هایی هم بید بیشن دبیشه گاردمره چرن دمینه لمر دمره ناو دمینه tabil bebere nek mesela vermişsin. Yani ev kesi derya geli xwedê tekoşîna xwedê ji bo jiyanek bi rûmet xebatê dike rastî jî ev nav jî insanlar ev navana navê gelê min ev şehîdana navê gelê min em carek din dibêjin serê malbatê sav bi serê gelê me sav bi rehma xwedê bêjin. Çevik et.